چیرۆکا مەمۆ یا باوەڕنامە مرنێ خەلەکە چاردەهان نویسکار زارە ساڵح مەمۆ گەشتە ئۆدا هەری داوی یا بنیا ئاباهیە دیتوا تەنێ یەک لەبەر دەریێ ئۆدەیە لێ یێ کارمەند لە هەندرە دۆرا خۆمەیزە کرد هەر ئەو ئۆدە بوو یێ کارمەند بەرێ خۆدا مەمۆ و گوت هەما ez vî camerî xilas bikim êdî were dora nîv saetekê memo tê gihîşt ku mêrik dixwaze bi tena xwe bi wî zilamî re be rabû çû hilkişiya jor ta ku wextê xwe winda bike nedixwest ji avahiyê derkeve ji ber ku ditirsiya ku dora wî ji dest here piştî nîv demjimêrek derbas bû memo vegeriya cem yê karmend derîkî reş hesinî bû nîv vekirî bû gava memo gihawir zilam li pişt masê rûniştibû û çaya wî li ber bû fermo navê xwe bide min memo navê xwe jê re got lê pê re jî navê birayê xwe kamo da wî ku ew ji bo nûkirina pasporta wî hatiye yê karmend cansivkayî diçû dihat nemaze ku ew û memo bi tena xwe bûn çend xuleyan ma û peyra li memo vegeriya û jê re te kes kir ku divê birayê wî kamêran bi xwe hazir bibe ta ku karibin pasportê nû bikin memo jê re bi rastî got ku kamo li Libnan e û nikarê were kir û nekir yê karmend tu çare nedît tevlî ku memo gelekî doz lê kir lê tu awayî qebûl nekir memo jî zanîbû ku birayê wî kamo nikarê were Sûriyê ji ber ku cara dawî gava hatibû gelek zehmetê dîtin ta ku dîsa vegeriya Libnan ya dîtir jî kamo gelek wext pê re nîne û lezê dike ku pasporta xwe nû bike ta bi hostayê Libnanî re herê Yunan kar bike ku çûna wan li ser roja maye yê karmend gelekî li ber memo asê kir lê derî jî negirt û jê re got ku ew dixwaze alîkariya birayê wî bike memo bi dilekî xemgîn xatir xwest lê dîsa jî jê re got ku wê careke din vegere cem memo piştî wê berê xwe da mal û yekser telefona kamo kir lê bersiv nebû diya wî taştê jê re amade dikir û jê xwest ku piştî nîro bi birayê xwe re biaxive lê her dê dilşikistî bû ji ber kamo û her digot şansê vî kurî nîne kamo jî weke her car çavên wî bendixwarin ku mizgînîk ji memo were giha û negiha mal piştî karê xwe xilas kir telefona wî lê xist memo ev tu yî ka bêje te pasport dirêj kir kamo qebûl nakin û dibêjin divê tu bi xwe hazir bibe memo ma tu nizanî ku ez nikarim eger ez werim ez nizanim gelo ez ê karibim vegerim û ji xwe dem jî hindik maye ji bo çûna Yunanê memo birayê min hewl bide bi çi awayî bê bi bertîla bê bimeşîne û çi qas tu karibî zû bike û pasportê bigihîne min xema pera nexwe zanibe memo ev derfeteke zêrîn e bo min û gava ez bigihim Yunanê ez ê xwe bigihînim Almanya jî memo soz da kamo ku karibê zû şoxlê wî xilas bike tevlî û hemû astengiyan